Rojbaş zarokên xweşik, rojbaş zarokên şêrîn, careke din bi xelekeke nû ji bernameya Gulberoj. Belê zarokên xweşik vê hefteyê jî me berê xwe daye bajarê Qamişlo, Stadyoma Şehîd Heysem Kuço. Kampanya ku Amed 6 Paz dest pê kiribû ji bo komkirina cilên Amed Sporê ji bo zarokên Rojava berdewam dike. Xelkên ku beşdarî vê kampanyayê bûne îro jî cil ji bo zarokên Rojava diyarî kirine. Ka werin em bi hev re bi riya bernameya Gulberoj û ekîba me em bi hev re van cila diyarî zarokan bikin. Roj baş. Roj baş. Navê te çi ye? Nûsîcan. Nûsîcan. Nûsîcan emrê te çiqas e? 13 sal. 13 salî. Îro em hatine stadyomê hûn jî hemû hûn lîstika xwe dilîstin a gokê. Di kîjan tîmê de cî digirê? Dîfa. Di tîma çi de ye? Di dîfa lê tîma te navê çi ye ferîqa te? Asayîş. Ev çend salê te di tîma asayîş de ye? 5. 5 salê te. Tu ji lîstika gokê xuyayê gelekî hez dike ne? Lê erka te çi ye? Mesela her yek ciyekî digire. Tu çi ciyî digire? Dîfa dikirim. Tu dîfa dike. Çima tu ji dîfa hez dike? Qidwam Ramos ji ber. He? Qidwam Ramos ji ber wilo. Ji ber wilo, ji ber ku tu wek mînak dibînî îcar tu ji dîfa hez dike ne? Heftiyê çend roja hûn perwerda xwe dibînin? Di do. Di roja hûn perwerda xwe dibînin ne? Aniha ez ê pirsekê ji te bikim. Tîma herî tu jê hez dike, ferîqa te yî herî tu jê hez dike çi ye? A min Real Madrid e bes wek tîma min î Kurda Amed Sport. Her bijî eferim ji te re. Tu zanî ku Amed Spor ji te re cilên Amed Sporê şan ne kenzeyên Amed Spor? Saeta wa xweş û em tehiyê ji wer lê dixin ji bak ji Rojava heta Bakur. Her bijî. Ew jî pir te silav dikin. Gel kampanya çêkiribû îca xwestin ku ji zarokên Rojava re cila bişînin ne? Saet awa xweş. Tamam tu çi sozê didê ku tu vê lîstika xwe berdewam bike tu mezin bibê tu dixwazê bibê lîstikvanekî çawa? Lîstikvanekî wek laebkî meselen tişkî. Tamam tu bibê bi nav û deng û yekî herî xurt ne? Tu dixwazî tîmek xwe yî taybet ava bike dema tu mezin bibê? Ekîd. Ne her bijî. Saet xweş. Saeta xweş. Serkeftin. Hela. Roj baş. Roj baş. Navê te çi ye? Çiya. Çiya. Çiya navê te çi xweş e. Kê bi navê xweş te kiriye? Bavê min. Bavê te. Çiya emrê te çi qas e? Emrê min 13 ye. 13. Çiya gerek tu li gor navê xwe wek çiyayekî bê ne? Erê. 13 salî ev çend salê te tu tîma asayîşê de cî digirî? Salek. Salekê. Dema te hat te çi cudahî dît? Meselen temrînê we çawa derbas dibin? Temrînê me xweş bûn em ke pêş pêşwaziya kaptêna bûn kaptên me xwe xweş bûn baş bûn gelkê qenc bûn. Tamam ber ku kaptênê we pir baş bûn we behtir ji gokê hez kir ne? Erka te çi ye di lîstikê de? Meselen tu dîfa e, tu hicûm e, tu çi? Wesat. Tu wesat e, çima wesat? Xweş e. Ez çi ez ê çitekî bêjim ez nizanim rast e yana dibêjin ê nîvî wekû ku dil e yanî dilê ew rast e wilo dibêjin. Çima wilo dibêjin? Ji ber ku ew ferîqê pê ser rast dike. Ha her bijî ji te re. Di di tîma Amed Sporê dişopînê? Tîmeke pir baş e û lîstikvanê wê jî xurt in û gelek pêşketî ye. Tu ji kîjan lîstikvanê wan gelekî hez dikî? Çekdar, lîstika wî gelekî xweş e. Lîstika çekdar gelekî xweş çekdar hez dike. Tamam anha çekdar te guhdar dike tu silavê xweş çekdar re dişînî? Ez inşallah dewrî bistînin. Erê. Û inşallah em ê wa bi e'la meratib bibînin. Her bijî. Ew jî dixwazin hûn her serkeftî bin. Lewma Amed Pas û ji wer cilên Amed Sporê şandine. Tu ji bo Amed Pas çi dibêjî kampanya ku çêkirine? Em pêşwaziya wa dikin û saeta wa xweş be. Her bijî ji te re. Tu mezin bibê tu dixwazî bibê lîstikvanekî çawa? Lîstikvanekî pêşketî û mezin yanî. Kal min bine çiya çima tu fedî dikê? Çiya tu dixwazî bibê çi lîstikvanekî çawa? Yanî mezin gelkî xurt bi baş pêşketî bi. Tamam tu wek mînak kîjan kaptênê xwe herî behtir mînak digirê? Kaptên Ebdurehman baş ji me re. Gelkî qenc e. Ji ber ku ew her bi we tedrîbê dike ne? Aniha em bêjin çiya? Çi li pêşiya we heye? Hûn hazirtiya çi dikin? Em hazirtiya dewrî dikin. Dewrê dewrê me dersa em hazirtiya wê dikin inşallah em ê bibin. Her bijî. Ez jî dixwazim hûn serkeftî hûn gerek serbikevin ne? Tema her bijî. Carekê din jî em pêşwaziya Amed Spor dikin. Her bijî. Ew jî gelekî we silav dike û gelekî ji zarokên Rojava hez dike. Niha dema dewrî hat hûn dewrî lîstin hemî jî cilên Amed Spor li xwe kirin ne? Tamam. Saet xweş. Hate xweştir. Roj baş. Roj baş çava. Navê te çi ye? Elî. Elî. Elî emrê te çi qas e? 14. 14 salî. Elî tu çûlo reşik, xweşik. Elî ev çend salê te tu lîstikvanê gokê yê? Ev 6 sal. Ev şeş salê te tu lîstikvanê gokê yê ne? Çend salî dî yanî te dest bi gokê kir? Ez şeş sal bûm. Şeş salî şeş salî te dest pê kir ne? Her bijî ji te re eferim. Tu di kîjan tîmê de cî digirê? Ez tîma Asayîş. Asayîş digirim. Zê te de dayîne asayîş ne? Rengê asayîş çi ye? Şîn e. Şîn. Tu zanî çima rengê wan şîn e? Çima? He? Yanî ez ji te pirs dikim. Rengê çi ye? Niza wala. He? Niza. Kam ji kaptinê te pirs bikin. Çima rengê asayîş şîn e? Erê. Erê. Ha tamam. Anha kaptin bersiva me wilo da ne? Elî ez ê pirsek diş te bikim. Îro ez hatime û min dît hûn hemî dilîstin we hazirtiya çi dikir? Em haziriya xwe dewrî dikin. Dewrî hûn û kê hûn ê bi hev re bilîzin? Ferîqe ne, berxwedan e, asayîş e, nîdal e. Ev Îcar tîma herî jêhatî kî ye? Asayîş e. Asayîş. Her kes dibêje tîma min jêhatî ye ne? Berê. Tamam. Elî îro min cilê Amed Spor ji we re anîne. Amed Pas kampanya çêkiribû. Îcar ji Bakur heya Rojava ji bo zarokan cil şandin. Ti Amed Spor temaşe dikê? Tu ji lîstikvanê wan hez dikê? Herî bêhtir tu kî hez dikê? Cikdar gelekî gola jî tîne û Tu çekdar hez dikê? Çima tu çekdar hez dikê? Kêfa me jêr tê. Çima yanî çekdar çawa dilîzê? Leîb e û gola tîne. Çekdar gola tîne ji bo wilo zarok jê hez dikin ne? Temam her bijî. Tu mezin bê dixwazî bê wek çekdar? Berê. Tam wek çekdar reş î jî? Ne? Berê. Tamam. Îcar xeyalê te hene ku tu rojekê ji roja di tîma Amed Spor de cî bigirê? Ez dixwazim lo be. Dixwazê di tîma Amed Spor de cî bigirê her bijî. Xeyalê te wekî di meselen tu dixwazê çi jî meselen tu çi xeyal dikê tu bê lîstikvanekî. Ez dixwazim mezin bibim, ez dixwazim derkevim Elmanya. Ez ji bo çi? Ez ê misteqbilê xwe li wir bikim. Ha yanî tu dixwazî li wir perwerda xwe yî gokê bînê ne? Lê ema sê çar kaptinê te hene. Ê ma piştî mezin bûye kaptinê me me bişîne. Ha yanî tu kaptin we li hev kiriye dema tu piçikî mezin bibê kaptin te bişînê perwerdê ne? Berê. Her bijî wele. Saet xweş. Spas. Saeta te xweştir. Roj baş. Hele. Navê te çi ye? Mihemed. Mihemed. Mihemed emrê te çiqas e? 14. 14 salî. Mihemed cilê asayîşî li te ne yani tu jî di tîma asayîşê de yê ne? Mihemed ev çend salê te tu di vê tîmê de yê? 4 5. 4 5. Destpêka te hat te hat asayîş? Yan jî tu tîmek di de bû? Na berî ez çûm tîmekê din sê çar roj ez hatim asayîş. Sê çar roj ew tu hat tîma ku tu çûbûyê çi tîm bû? Nizanim. Nav tîm. Tamam. Niha ji xeyrî tîma asayîş çi tîm hene? Gelek in cîhad, nexbê heye, Erê. wek nîdal heye, berxwedan heye ne? Hûn jî asayîş in ne? Aniha em bêjin hûn bi kêr dilîzin? Em bi hal ferq dilîzin. Yani mesela hûn û berxwedan dilîzin, hûn û cîhad. Dewar, dewrî ne. He, her bijî ji te re. Aniha ez tiştekî ji te pirs bikim. Tu ji lîstika Amed Spor hez dikê? Yani tu ferî tîma Amed Sporê hez dikê, tu wan dişopînê? Her bijî ji te re. Hemed ez ê pirsekê bikim. Anha hûn hemî di hundirê em bêjin Rojava dilîzin ne? Hûn û tîma berxwedan hûn û cîhad. Xwestekê we çi ne? Mesela hûn dixwazin hûn û kê bi hev re bilîzin ser çi astê? Em em û ferîqê xerîb lîzin. Em herin ji dervî Rojava bilîzin Sûrî wan der li Şamê, Helebê. Erê hûn dixwazin bi wan tîmar ne? Anha tîmê ku bi li ser asta Sûrî dilîzin hene? Wek çi tîmê? Yani tîma anha ji nav me li Rojava lê li ser asta Sûrî dilîzê. Çi tîm e? Cîhad heye, Hîlal heye. Erê. Hîlal heye, Nîdal heye. Hîlal bi ser ketibûn ne? Çend bi çend de anîbûn Hîlal? Wallah nizam. Lê ema bi ser ketibûn ne? Min dît pir parve kiribûn û ew ser asta Sûrî bi ser ketibûn. Tu jî dixwazî ser asta Sûrî bilîzê? Her bijî ji te re eferim. Lê anha em bêjin rojê ku hûn perwerdê dibîjin dibînin çend roj in? Yani di heftiyê di isbu'ê de çend roja hûn dersê xwe dibînin? Di du. Du roja. Hûn dixwazin zêde bibê? Ewallah. Yani hûn dixwazin bibê çend roj? Ama sê çar. Sê çar. Ê lê çima mesela derfeta we tune yan çima hûn zêde nakin? Yani mecal tune yan? Ew bi xwe ew çile ji bo medreseyê. Havînî dibi çar. Erê. Havînî dibi çar. Dibin çar roj di heftiyê de hûn dilîzin. Lê anha hîn dibistan hene ne? Eh. Û tu dima dema mezin bibê di lîstikê de mesela tu dixwazê bibê lîstikvanekî çawa? Lîstikvanekî mezin serê asayîş hildim, serê weledê xwe hildim. Her bijî ji te re tu serê welatê xwe, serê Rojava û Kurdistanê tevî bilind bikê ne? Eferim ji te re ku xeyalekî te yê wilo heye. Lê anha em bêjin tu dixwazî carna tu lîstikvanên gokê dibînê tu dibêjî ez dixwazim wek kê bim. Kîjan ji wan? Hayal elab yani elmuhim ez bim yekî mezin. Erê lê yekî pir cuda jî ne carna çên em nabêjin xwe bişibînin kesî lê yekî pir jêhatî ku serê welatê xwe bilind bike. Eferim ji te re Mihemed. Saet xweş. Kurdistan yek e û sînor nava tune û her car parçeyê Kurdistanê yek e. Her bijî ji te re. Îcar ji bo wilo jî cil ji bakurê Kurdistanê heya Rojava şandine. Tê wateya ku sînor tune ne ne? Saet xweş. Roj baş. Roj baş çawa yî? Ez baş im tu çawa yî? Ez baş im tu baş be? Em baş in spas. Navê te çi ye? Arî. Arî. Hûn baş in? Baş in. Rewşa we baş e? Eferim. Îro ez nav kîjan tîmê de me? Tîma Asayîş. Asayîş. Hûn tîma Asayîş in ne? Hûn tîmek jêhatî ne yan na? Belê. Her kes her kes dibêje ez jêhatî me ne? Lê aniha çi li pêşiya we heye? Dewrî pêşiya me heye. Dewrî. Dema ku ez hatim min dewriya we temaşe kir ne Elî? Elî bû navê te ne? Arî. Arî. Arî dema ez hatim min dewriya we temaşe kir hûn ser ketin wê çaxê ez dibêjim Asayîş jêhatiye ne? Belê. Tamam. Ev çend salî te didilîzê Arî? Yani tu wek lîstikvanê Piçûcik vê zaten. Yani çend salî? Şeş salî? No. Piçekî banî de bû. Heft. Wilo didilîzê ne? He. Tamam. Tu ji çi te yani çi li cem te hebû ku te herî behtir ji gokê hez kir te berê xwe da vî tê vê tîma asayîşê? Nizanim ew li hecê dibe wî dikim. He? Ez hecê dikim. Tu jê hez dikî hezkirina te jê heye ne? Te çi ji destê xwe kiriye? Çi ji destê xwe nekir. Te çima ev danî? Qey destê te diêşê? A adî. Hê? Wilo we. Model e. Ser de ketiye yan na? Model e. Hûn hemû derbê tipê dixwin? Belê. Tamam. Ti carî te ji gokê em bêjin te tu derbe xwariye? Belê. Destê te, lingê te. Na lingê me. Lingê te. Ha. Goka te jî di destê te de ye. Belê. Ez hatim we temrîna xwe didît. Belê. Herî tîma tu jê hez dikê çi ye? Tîma mesela em bêjin her zarokek dibêje ez ji tîmekê hez dikim. Ji kîjan tîmê hez dikî? Hej Barcelona dikim. Hej Barcelona dikî? Belê. Ev cilê ku min li xwe kirine cilê çi ne? Ê Amed Spor in. Ê Amed Spor in. Tu ji Amed Spor hez dikî? Belê. Zanî dixwazî cilekî te wilo hebe? Belê dixwazim. We Amed Spor ji wir cil şandine ne? Saeta Cilên wan Amed xweş. Spor me anîne em ê niha hemî bi hev re ez û ekîpa xwe em ê diyarî we bikin ne? Belê. Arî ez tiştekî di pirs bikim. Niha em bêjin di gava hûn dilîzin meselen di lîstikê de. Ciyê te li ku derê ye? Cenah. Hê? Cenah. Cenah. Ê ka ji min re bêj ez nizanim ji min re şîrove bikim. Cenah çi ye? Tiba diravgînê, tiba çûtênê, ji wan di erdiyata dişkînê. Erê. Aniha dema hûn dilîstin kaptin digot niza ev derkeft te muxalefe kiriye te niza ew çi ye yanî? Bi taqe ne ew çi ne? Erê dema te got falekê dike yeke cara duwa zer e. Te got yeke qewîn bike sor dide. He yeke qewîn sor dide te ne? Yanî enzara te sor e. A du cara zer bixwe te sor bixwe. He du cara enzar sor dide te ne? Her bijî saet xweş. Ya te xweştir. Ser bikefin ne? Hûn Amed Spor hez dikin? Her bijî. De ka anha hemil wir meyzê bikin û bi hev re silavê xwe ji war bişînin. Belê zarokên xweşik zarokên şêrîn piştî ku me bi hev re zarokên tîma asayîşê nas kirin, me bi hev re nas kir bê lîstikê wan çawa derbas dibin, aniha jî em bi hev re cilên ku Amed şeş pas şandine em ê bi hev re diyarî zaroka bikin. Berê zarokên xweşik anha jî em gihiştin dawiya xeleka xwe, heya xelekek di bimîn di xêr û xweşiyê de û anha hûn dibînin çawa zarokên tîma Asayîş hemî cilên Amed Spor xwe kirine. Em bi hev re bi dengekî bêjin Bijî Amed Spor! Bijî Amed Spor! Niha bi xatirê we.